Nexweşî ku di navbera 400,000 heta nîv milyon kes di Ewropa de dikuşt û bi milyonan xelk kwîr kirin û cîhan jê xilas nebû ne bi salekê û ne bi du û ne bi sêya û ne bi 10 sala. Ev xeleka me nî nû ser vê nexweşiyê û em ê tê de nas bikin bê çawa ev nexweşî tune kirin û ev çawa ev nexweşî jêr derman dîtin û çawa textorê îngilîzî ji çêlekê dermanek ji me derxist. Di sedsala hejdan de dixtorê îngilîzî Edward Jenner ku dema ku cihek ji cihê çêleka bû, cihê ku çêleka ku xwedî dikin, tiştek valayê gişand ku dît ku çi kesê ku li ber va çêleka ya wa didoşê bi nexweşiya xurî a çêleka dikeve û dema ku dema ku wê nexweşiya xurî a çêleka dikeve, nexweşiya xurî a mirovan nakeve. Û wî çaxî nexweşiya xurî a mirovan gelek can dikuştin wek ku me got Ewropa de nîv milyon kes hat kuştin yanî salane de ev tişt. Û ne tenê û ne tenê kuştin û ne tenê kwîrbûn ku em vegerin dixtorê îngilîzî ew ya di wexta ku dema ku cihek cihek çêleka bû dema ku dixtorê îngilîzî wilo dît xwest ji xwe re tecrûbakê bike û ew tecrûba hanê ku dema me di îro ku bibîne di gor yasa û qanûnên dewleta de ew tecrûbe tawanek e, tawanek dijî mirovatiyê. Û ew zarokê dixwest tecrûbeyê ser çêke navê wî James Phipps bû, golawkê bexçevanê dixtor bû. Dixtor çû cem jinekê ku çêleka didoşe, navê wê Sara Nilmes bû, ku bi nexweşiya xurî a çêleka ketibû. Ku pisikên ser canê wê hebûn, hinek raştê ji bo xwest nexweşiya xurî a çêleka bikişîne jê, bavêje bixîne nav canê zarok de ji bo tecrûba xwe bike. Û zarok bi tayekê sivik ket û di navbera çend roja de ji wê tayê xilas bû. Û piştî wê bi meh û nîvekê çû nexweşiya a xurî a mirova anî û xist canê lawik de ku ka wê çi bibe wê çi neke lê tişt nebû ew zarok ne tiştek pê hat û ne bi nexweşiyê ket. Piştî wê çend carê din wilo kir û tê zanîn ku zêdî 20 cara li ser zarok wilo kir. Û di encamê de zarok bi nexweşiyê neket. Wek ku me got ev nexweşî nexweşîk pîs bû ku salane de di Ewropa tenê de wek ku me got nîv milyon kes hat kuştin û ev bû sedem ku dixtorê Îspanî Francisco Javier de Blamis ku çi navî dirêj e ku çi bike bi kampanyayekê rabe di di hundirê Îspanya de û çi cihê ku Îspanya tê dagir kiribû. Û ev tişt sala 1803 de bû lê ev nexweşiya xurî ma li cihê feqîr û belengazan û tune nebû di cîhanê de. Û di wê de di salên bîsta de çend kampanyayên xwecahî rabûn lê dîsa jî nikarîbûn vê nexweşiyê. Û di salê çilî de nexweşiya xurî li Ewropa û Amerîka Bakur tune bû. Komarên sala 1967 de Rêxistina Tenduristiya Cîhanî dest bi kampanyayekê kir ji bo ku vê nexweşiyê tune bike. Û nexweşê dawî ku tomar kirin di Somalê de bû di sala 1977 de bû û piştî wê Rêxistina Tenduristiya Cîhanî ragihand ku nexweşiya xurî di cîhanê de tune bû. Ev hûn giyan dawiya xeleka xwe û ji bîr nekin qenala me bişopînin û şîrove û like xatirê we heta xelekek nû heftak nû mijarek nû. Subscribe subscribe.